Zaten direkt çıkar çıkmaz buradan yanaşmışlar. Li devera paxa Dêrsimê agir bi gundekela bertal ket. Şewata ku danê sibê dest pê kir heta niha jî berdewam dike. Gundiyan mal û xaniyên xwe bi ava nav malan rizgar kiribe jî lêbelê piraniya bax û bostanên wan şewitîne. Ama zarar ziyan sazının ya mesela bonum ne ciri biliyor musun? Mondaki bon kalesnayı. Baktım mesela muvatisyon şuru. Men diyor zavut bereket versin ki o amı tenişiyedi bir yer. Agrê ku li binê gund dest pê kir, ba her diçe gur dike û li nav daristanan belav dike. Vay yino ama jera şarkıya gnave pro vas husku tutur vesenu yenu. Kam vas rasnenu. Pesine keme adır kotezi to mandi belaudi mak belaudi başık belaudi valla. Gihayên hişkbûyê rêgirtin û vemrandina agir û şewatê zehmettir dike. Digel kesên dilxwaz, tîmên agirkujiyê heta niha jî hewl didin pêşî agir bigirin û vê şewatê bi temamî vemirînin. Proje vesonu. Vijerine hat pey vesene, evrit nahat vesonu. Yani milletime yönü yardım kano. Orman işletmera personel uyunuma da yardım kene. Ama niyet ne banu yani? Yani zof kravın ya da her zaman vesonu kadını milletime bu psikolojiyi bozulmuş banu. Li Dêrsimê salane bi hezaran hektar erd û daristan yan ji ber gofretiya welatiyan yan jî ji ber topbarana şer û pevçûnan dişewitin. Agir û şewat bi piranî ji ber gofretiya welatiyan derbikevî jî ji ber derengketina tîmên agirkujî bi piranî berfirêt dibe û zerar û ziyanekî mezin hem li sürüştê hem jî li can û malê welatiyan dixe. Serkanînce Ruca Dêrs